Di çardehê heyva Tebaxa sala 2016 an de sê ji pêşmergeyên Leşkerê Roj di şerê rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst de li Eniya Xazir li Herêma Kurdistanê şehîd bûn. Her yek ji şehîd Îbrahîm Hemze Ferho ji bajarê Qamişlo herwiha Hebîb Qedrî Mihemed ku ew jî ji bajarê Qamişlo ye û Kemîran Husên Salih ji bajarê Dihukê di roja Yekşemê li her du eniyên Xazir û Guwêr di şerê rûbirûbûna DAIŞ'a terorîst de şehîd bûn. Her du pêşmerge Îbrahîm Hemze Ferho û Kemîran Husên Salih di merasîmên hêja de bi beşdariya tevgera siyasî û leşkerî li goristanên Dihukê bi xakê hatin spartin. Lê belê di merasîmên bi xakspartina şehîd Hebîb Qedrî Muhemed ku li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve çûn, çekdarên PYD'ê bêrêziyeke mezin di merasîmên pêşwaziya cenazeya şehîdê pêşmerge Hebîb Qedrî Muhemed de kir. Dema derbasbûna cenazeya şehîd Hebîb Qedrî ji dergehê Pêşabûr ji bo Rojavayê Kurdistanê di pazdehê Tebaxê de bi hezaran ji welatiyên Kurd ji Qamişlo ta bi Sêmalka ji bo pêşwaziyê li cenazeya şehîdê ku di ber xaka Kurdistanê û rûmeta Kurdan de şehîd ketiye kom bûn, lê çekdarên PYD'ê dest bi dirustkirina astangiyan kir û bi şêweyekî îstîfzazî rê li ber derbasbûna cenazeya li gundê Xana Serê yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê vegirt. Û gule jî bi ezmanan de berdan, ji ber vê yekê beşdarbûyan li ser milê xwe ew cenaze hilgirtin û gund bi gund ta gihîştin bajarê Qamişlo. Herwiha di wê rojê de çekdarên PYD'ê otombêla ku cenazeya şehîd pê hatiye veguhestin desteser kirin. Çekdarên PYD'ê rê nedan cemawerê li gel cenazeya şehîd bimînin di rêya rêbendên xwe re li dergehên bajarok û bajaran. Herwiha beşdarbûyên merasîman rastî gotinên bêrêz hatin û çar serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê û serkirdeyekî Yekîtî Kurdistanî Sûriye û hejmarek çalakvan û ciwan û rojnamevan jî hatin girtin û binçavkirin. Bi dehan jê pêşmergeyên Leşkerî Roj di şerê rêxistina DAIŞ'a terorîst de şehîd bûne û di şerê berevanîkirina xaka Kurdistanê de destan tomar kirine.